Belê bîneran, êdî rewşa Sûriyê bi vî awayî ye. Helbete Sûriye welatekî fêre pêkhate ye weke Iraqê. Her desthila di destê pêkhateyekî diyarîkirî da bû. Êdî niha desthilat ketiye dest pêkhateyeke din da, wate pêkhateyeke mezhebiyê din da, ew jî Sunne ne. Û di nava çarçovê desthilata nû ya Sûriyê hêzên çekdar hene, gelek grûpên cuda cuda hene. Ev grûpe bêguman bi nav û nîşanên cuda, bi aydûyên cuda teamulê dikin. Taybetî jî gelek ji wan xelkê biyanî ne, çekdarên biyanî ne weke ez dibêjinê mucahidên muhacir in ku li naverasta Asya hatine, li Qewqasya hatine, ew ên gelekên tundrew in. Êdî heta desal berpirsyaretiya bilind jî di nav vî sîstemê serbaziyê niha yê Sûriyê de heye. Heta tê gotin ku dê nasnama Sûriyê jî bide niha êdî bi berdewamî li vî welatî min bara pitirê tê gotin ew tolhildanê dikin. Eyhem Saqr ew rojnamevan endamê Partiya Kar ya Demokratîk ji Elmanya digel me ye. Birêz Eyhem, dema te baş be li gor em rewşê dişopînîn û li gor taybetî Rwangeha Mafê Mirovan ya Sûriyê piştî ketina Esed bi sedan ji pêkhatên Sûriyê bi taybetî jî piraniya wan Elewî ne hatîne kuştin, prosesa kuştina wan bi awayekî heremekî rojane tê encamdan. Gelekî ji wan eslen hîç peywendî bi rejîmê ve nebûne, serbaz jî nebûne. Ev ê metirsiya cidî li ser Elewiyan tu çawa dibînî gelo? Wê berdewam be? Belê tekez tenê metirsî ne ser pêkhateya Elewiyan li ser hemû xelkê Sûriyeyê ye wek hûn dizanin bi rastiyê de pinpêkirin derheqê Elewiyan tê kirin kuştin Doh li yek ji taxên Laziqiyê êrîşî çend mala kirin ji aliyê Desteya Tehrîr Şam ve du xort hatin kuştin li pêşiya çavê hemû xelkê bi rastî pêwendiya wan li gel ti aliyekî jî nebû binpêkirin berdewam ez karim bêjim rojane Binpêkirin têne kirin, ji bilî vê yekê gelek jin jî dema dawî de hatine revandin, ewlekarî nîne bi rastî, ev yek jî bi rastî gelekî cihê tirsê ye. Belê, tewata desthilata nû a Sûriyê îdia dike ku ew wê tabîrê li hemû pêkhatên Sûriyê bikin, bi awayekî hevseng wê teamulê digel waqeyî bikin. Lê ew e ku li Humsê û li Hemayê li beravên Sûriyê û li Laziqiyê tête dîtin berûva jî ne weke te zanyariyeke nû da ku jin jî têne revandin dibe weke pakîze teamul digel da bête kirin weke xenîme. Kewata gel û ev e wê rewşa Sûriyê berekî ve be mirov dikare hîviyekê li desthilata nû a Sûriyê bike ku fêlen hemû xelkê Sûriyê li jêr çetirê wê diparastî bin mafê wan. Tekez bi rastî gotara ku Şamê dibe rêveberiya nû ya Şamê ku Ehmed Şer'e dide û wezîrê derve Şeybanî dide û ew hevdîtinên dikin û behsa behsa parastina pêkhateyan dikin, dibêjin hemû pêkhate jî wê beşdarî nava dewletê dibe, dê sîwana hemû dewletê be. Em hêviya wê yekê dikin lê li ser erdê bi rastî tiştekî wisa nîne. Tirs heye, ya giring ew e ku ev binpêkirin werin rawestandin, pêwîst e hemû pêkhate di nava hikûmeta Sûriyê de beşdar bin, wek hûn dizanin niha hikûmeteke veguhêz heye, pêwîst e ku ev hikûmeta veguhêz ewlekariyê berqerar bike bi rastî ev hêzên ewlekariyê bikaribin parastina hemû pêkhateyan bikin, binpêkirin neyên kirin ji bo ku hevsengiyek di navbera gotara wan hebe ew e ku Şamê behs dike û ew binpêkirinên ku li ser erdê têne kirin. Belê kewata li gor rewangehê be ew piteriya van binpêkirinan ji aliyê çekdarên biyanî ve tête encamdan. Taybetî ew çekdarên li Qewqasya Asya Navîn hatine bi navê Futuhat û Cîhadê hatine. Niha di nava sîstemê serbazî yê Sûriyê de cih girtine, bela bûne di nava Sûriyê de. Gelo hebûna van taşan metirsiyeke cidî ye bo ser rewşa Sûriyê? Ez di wê baweriyê de me. Ev tenê ev ne tenê li ser Sûriyê metirsî ne bi rastî li ser navçeyê jî metirsî ne wek hûn dizanin li Eyn Eyn Şerqiyê van kesên biyanî çekdarên biyanî çend kes kuştin bi rastî piştre ew derxistin ji dervî wê deverê wilo dihate gotin niha dibêjin ku li berava Sûriyê nemane hatine derxistin piştî ku binpêkirinên encam dibin lê li gor me. Ew tiştê gihiştin me heta niha ev çekdar li wê de berdewam in. Bi rastî ev çekdarana metirsiyeke li ser ewlekariya tevahiya Sûriyê li ser hemû welatiyên Sûriyê metirsiya û metirsiya van çekdarên biyanî ne tenê li ser mesela binpêkirina ne. Bi rastî evaya di pêwîste sînorek ji wan re bê danîn ji ber ku evana di pêşerojê de metirsiyeke gelek Belê birêz Eyhem tu zanî jî ki Rejêma Esed pêtirî 50 salan desthilatên Sûriyê bûne bawekî reha. Di vî çarçovî de xelkê Sûriyê di nava muesesatên cuda de kar kirine, neçar in pakî ve biçin. Dewlet di destê wan de ye, êdî ew jî hemû fermanberên dewletê bûn baweyên cuda cuda. Gelo ma pêkan e bi sedan heza em şên bêjî bi milyonan kes di vî çarçovî de bêguman bi fermanber bûne kar kirine di nava çarçovê bêguman menzûma berê ya îdarekirina Sûriyê de. Ma çêdibît hemû yek çav bêne temaşe kirin, bi vî awayî teamul gel bête kirin. Ev ê wê yeketiya civakî, asayîşa civakî berevkî vebit li Sûriyê. Ez di wê baweriyê de me ku tişta niha tê kirin bi rastî gef e li ser aştiya sivîl, aştiya civakî di nava Sûriyê de. Wek hûn dizanin aştiya civakî pêwîstî bi planeke gelek giştgîr heye di nava Sûriyê de ji bo ku ez karim bêjim dadweriyeke veguhêz hebe ne dadweriyeke tolhildanê hebe wek hûn dizanin niha bi sedhezaran fermanber hene niha mûçe wernagirin hatine derkirin ji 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 karê xwe ev yek jî bi rastî dihêle ku bêhtir bêtir alozî di nava Sûriyê de çê bibe divê divê bi rastî ev fermanber hemû malbatên wan hene kesin hejar in divê ev hikûmeta veguhêz veguhêz karekî baş di vê derve de bike ji bo ku ji bo ku rewatiya xwe ne ji derve bibe rewatiya xwe ji nava Sûriyê bibe parastina van pêkhateyan bibe. Wek hûn dizanin ev pêkhate pêkhateyên resen yên Sûriyê ne lê mixabin heta niha bi çavê xwe tiştekî wisa nedîtine pêngavên baş nehatine avêtin ne tenê pêkhate ez karim bêjim hemû welatiyên Sûriyê pêwîstiya wan bi dadperweriyê heye heta ku bikaribin Sûriyê Belê tu zanî Sûriye welatekê fira pêkhate ye, Durzî hene, Elewî hene, Kurd hene, wan jî cografya xwe hene, navçeyên xwe hene, nave şêrin, tirsa wan heye. Di çarçivê Sûriya nû careke din sîstemeke santral yê merkeziyê tund bihête avakirin, careke din ew bêne piştguhê xistin kewata baştirîn bijarde bo Sûriyê ku Sûriyeyeke binecî be, hemû pêkhate tê de wek hev mafê wan parastî be gelo çi ye? La merkezî ye, fîderalî ye, konfîderalî ye, tu çawa rewşê dibînî? Ez li gel nenavendî me bi rastî. Pêwîst e sîstema navendî niha em kar li ser wê dikin wekû partiya xwe. Ji ber ku pêwîstiya Sûriyê niha bi nenavendiyê heye. Sîstema navendî nemaye bi ser çûye bi rastî. Wek hûn dizanin niha bawerî di navbera aliyan de yan jî ev karim bêjim desthilata ya Sûriyê bawerî xelk baweriyê pê nake bi rastî pêwîst e civakeke sivîl were avakirin ne navendiyê hebe xelk hemû rêveberiya xwe bibe ji ber ku ne navendî baştirîn çareseriyê ji bo Sûriyê dema niha de. Belê birêz Eyhem Seqir, rojnamevan û endamê Partiya Kar ya Demokratî ji Almanya gelek spas.